Îro di nava gelê Kurd de mijarek bûye cihê gotûbêjê, cihê nîqaşê, aciziyek mezin çêbûye li nava medya dijîtal, her hinek û şîroveyekê li ser vê mijarê dikin. Em ê jî bi rastî niha yanî bi aciziyekê behsa vê mijarê bikin çima tiştekî bi vî awayî derket. Wêneya ku wer ser ekranê hûn ê niha bibînin. Em di rojekê de ne ku her kes behsa yekîtiya Kurdan dike. Divê Kurd bi hevdû re bin, Kurd li hevdû bikin, sembolê hevdû biparêzin û pîroz bikin. Divê destdirêjî li sembolê Kurdan neyên kirin. Qenaleke Kurd e, wêneyê Rêber Abdullah Ocalan sansor dike, vedişêre û bi wî awayî weşanê dike. Ev yek bûye cihê nerazîbûneke mezin. Min dixwest ez niha nûçeyekê li ser yekîtiya Kurdan bidim. Bibêjim ha Kurd li ser maseyekê rûniştin û li hev kirin. Lê qenateke Kurd diçe wêneyê Rêber Ocalan bi vî awayî dike. Ev bûye cihê hêrseke mezin, cihê nerazîbûneke mezin û daxwaza zelalkirinê têye kirin. Çima? Ji ber çi û çima di vê demê de ku pêdiviya Kurdan bi yekrêzî û yekîtiyê heye? Cîgirê Hevserokên dem Partî Tayîp Temel li ser vê mijarê nivîsiye, dibêje, Ev bûyer di dîroka çapemeniya kurdî de şermezarî û rûreşiyeke mezin e. Heke neyarên gelê kurd hemû bên gel hev rezîliyeke wiha mezin nedikirin. Ev kirin li dijî yekîtiya neteweyî ya gelê Kurdistanê ye. Bi gotina Temel divê Ava TV demlidest lêborînê ji gelê kurd bixwaze. Em naxwazin niha bûyerên bi vî awayî di nava kurdan de rû bidin û çê bibin. Em dixwazin kurd gotinên xweş ji hevdû re bikin di vê demê de. Qedera Bakur, Rojava, Başûr û Rojhilat yek e. Hemû di yek gemiyê de ne. Eger ew gemî û keştî bin av bibe wê hemû kurd bixeniqin. Ev divê bibe rêgezek. Ji bo her rojnamevanekî kurd, ji bo her dezgeheke çapemeniyê ya kurd û divê her kes li gorî vê gavê tevbigere. Rêber Ocalan yek ji sembolên gelê kurd e, bi milyonan li dû wî dimeşin. Îro pêşengtiya pêvajoyekê dike ku qedera bi milyonan diyar dike. Bi vî awayî nabe. Divê em bi rêzdarî nêzîkî sembolên kurdan bibin.